Belê gelî bisilmana ev şikayeta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme bû lay Rabbil Alemînî me jî bi xwe vedgirîtin. Ev rûke gelî bisilmana me pişta xwe ya de Qur'ana pîroz. Ev Qur'ana ku Rabbil Alemînî wekû destûr û menhec bû me înaye xwarê ku dal dîv biçîn me pişta xwe ya de evê Qur'ana he. Ev Qur'ana ku yehdî lilletî huwe hiye eqwem berê însanî dete wî tiştê ji hemiya diristirê. Rêka rast çi tiştekê ku qiyemek û exlaqekê baş hebîtin û jiyana însanî pê ser bi rê ve biçîtin baştirîn şikil û şêwaz evê Qur'ana he berê me yê dayê belê me pişta xwe ya de evê Qur'ana he. Vêca çi piştdana hindê bîtin ku emelî pê nekeyn. Ev dike ku dewletê bisilmana gelek kêm hukm bi vê Qur'ana he tête kirin. Dê destûrekî ji dev xwe danin, ew dê li ser wî destûrî çin evê şe'bê bo xwe hilbijartî û şe'bê pêxweş bîtin, ne ku masder ev Qur'ana he bîtin. Çi ev piştdana he ya Qur'anê bo tak takêt bisilmana bîtin ku pişta xwe ya dayê naxînin, hiza xwe di vê Qur'ana he da nakin, ser mal û eyalêt xwe vê Qur'ana he tetbîq nakin, hiza xwe tê da nakin, îmana wan vê Qur'ana he bilind nabîtin wextê dixînin çunkî tê nagihin, her şiklekî hebîtin gelî bisilmana me pişta xwe ya dayê vê Qur'ana he. Di wextekî de ku ev Qur'ana he nûr e, Rabbil Alemîn bi ronahî ev Qur'ana he ya nav kirî. Rabbil Alemîn bêjîtin welakin cealnahu nûran nehdî bihî men neşâ'u min ibadina. Me ev Qur'ana he ya kiriye ronahî. Em wan pê hîdayet tînîn evê ku me divêtin. Evê ku dilê wî digel Rabbil Alemînî bîtin, niyeteka safî û sadiq hebîtin Rabbil Alemîn dê vê ronahiya he kete dilê vî kesê he de. Ev Qur'ana he ronahî ye her maleka ev ronahiye tê de nebîtin, ev ev mala he ya tariyatiyê de jîtin. Çunkî Qur'an ronahiyet malekê de nebîtin ev ronahiya he ev mala he ya tariyatiyê de. Her wesa ev mala ku ev Qur'ana he tê de nebîtin û îhtîmamê nedene vê Qur'ana he, xaseten têgihiştin û dîvçûn emelkirina vê Qur'ana he nebîtin, ew mal dê meîşetekê gelekê berteng û nexweş hebîtin. Wemen e'rada an zikrî fe inne lehu meîşeten zanka. Her kesekê pişta xwe bidete vê zikrê he ku Qur'ana pîroz e, Ewî dê jiyaneka belteng hebîtin. Dê jiyana wî daîmen ya nexweş bîtin, dilê vî kesê hedeyê bi qeleq û nexweşî bîtin, bila çend malê dinyayê jî hebîtin. Ev kesê he di hemî gava di nexweşiya de jîtin, ev kesê he dilê wî yê xweş nabîtin. Hewasa gelî bisilmana, ev Qur'ana he hind ya mezin e ku mexlûqatê Rebbil Alemînî wekî çiyaya xwe li ber nagirin. Û digel hindê tesîrê li me bisilmana naketin, me mirova naketin. Em ev wext mexlûqê zeîf. Rebbil Alemîn bêjîtin lew enzelna hâzel Qur'ane ala cebelin eger me ev Qur'ana her ser çiyayekî îna baxarê lera'eytehu xâşi'an mutesaddi'an min xeşyetillah. Da bînî ev çiyayê he yê zelîl e, yê şikestî ye beramber Rebbil Alemînî mutesaddi'an. Di ev çiyayê he pirt pirt bîtin ji ber tirsê Rebbil Alemînî. Ku Rebbil Alemînî ev Qur'ana îne xwe eger êk li dîv biçîtin evî he ev kesê he biheşt ya bû hey û her kesekê li dîv neçîtin cehennem ya bû hey gel hindekê jî gel hindê jî em ji vê ayetê te van ayetê te natirsîn tirs dilê me nagirîtin ebeden. Sanahî gelek sanahî berev gunehê veçîn. Gelek sanahî em pişta xwe deyne vê Qur'ana he yanî dilê me yê ji van çiyê te jî reqtir lê hatî gelî bisilmana. Madem ev Qur'ana he tesîrê li me naketin bila em pêdaçûnekê bû van dilê te bikeyn van dilê te yê req. Wekî bera lê hatî ku eger ser çiyayê hat ba xwarê çiya da pirt pirt bîtin dilê me xwe li ber vê Qur'ana he digirin yê ji vî çiyayê he reqtir lê hatî Xwedê me biparêzîtin.